Bi rastî em wek Konseya Bilind ya Hilbijartinê weke tê zanîn me beyana xwe derxist ser ragihandinê û me îlan kir bijartin bi giştî li Herêma Bakur û Rojhilatên Sûriyê ev herêma ku ji heft kantonan pêk tê. Ji xwe Konseya Bilind jî 20 endamê wê ne. Ev 20 endamana ji her heft kantonan e. Pehra kantona Cezîrê ya pehra herî mezin bû. Ji ber ku erdengariya wê berfireh e, hejmarên hemwelatiyê wên zêde ne. Ji ber wilo pênc kes bûn ji Cezîrê. Ji xwe her 20 wek tê zanîn bi pêşniyarên encûmenên gelan yên kantona û encûmena dadmendiyê, encûmena edaleta civakî 13 kes pêşniyarê encûmenê gelan bûn û heft kes jî ji encûmena dadgeha dadgeha civakî bû. 20 kes, pênc ji wan me got ê Cezîrê ne. Me îlan bijartin bi giştî li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatên Sûriyê bi. Rast e em di demeke hesas de ne, demek dîrokî ye. Ji xwe pir dereng jî ket ev hilbijartinana. Wek tê zanîn êrîşên dewleta Tirk li ser herêmên Bakur û Rojhilatên Sûriyê qet nehatî rawestandin, tim tehdîd û êrîş in. Bi taybet di sala 2023 de di salekê de sê cara vî dagirkerî êrîşî herêmê me kirine. Ji ber wilo hevpeymana civakî jî dereng hat erêkirin. Wek tê zanîn ev hevpeymana civakî li ser xwesteka kongira zarên Cezîrê û Feratê hat xwestin ku hevpeymaneke civakî nû li ser asta Bakur Rojhilatên Sûriyê bê çêkirin ji bo ku sîstem bibe yek sîstem. Ji ber ku gelek pirsgirêk di herêmê ê kantonê ê Rojava de çêbibûn, gelek sîstem hebûn. Em bêjin sîstema hevpeymana civakî ya 2014 hebû, dorakê 2017 sîstema federaliyetê çêbû, ew federaliyet jî wek dibêje nekişt armanca xwe bi dawî nebû. Bûn gelek sîstem bîrokratiyek çêbûn di saziyê me de. Êdî gel xwestekî wî ku ênû hevpeymanek civakî nû çêbibe. Ev hevpeymana civakî jî zêdeyî du sala li ser hat xebitandin û hate şoxlandin û dereng jî ket wek me got ji ber êrîşa. Di 12 meha 12 2023 hat erêkirin ji meclisa a giştî ya ku li gorî hevpeymana civakî neh bû bû encûmena gelan ya demokratîk ya Bakur Rojhilatên Sûriyê. Li gorî bendên vê hevpeymana civakî maddeya 118 ji xwe mufewediya hilbijartinê ya bilind jî gerek bê çêkirin û hate çêkirin ev mufewedî soza xwe jî endama soza xwe jî li pêşberî Encûmena Gelan ya Demokratîk a Bakur û Rojhilatên Sûriyê sûnd xwarin û piştî sûndê êdî me dest bi karê xwe kir. Em xebitîn li ser reşnivîska a mufewediya bilind ya hilbijartinê. Ew reşnivîska ya jî hate erêkirin di encûmenê de û piştî ku ev yani zagona me hate erêkirin em fikirîn ku çawa em zagona a hilbijartinê çêkin û zagonê ê belediyata li gorî hevpeymana civakî. Ji ber ku hevpeymana civakî bendek ji bendê wê pir giringî da belediyata. Beledî esasê her tiştî ne got beledî sîstemeke nû wek dibê bê avakirin wek îtîhadat, îtîhad belediyat vê çêbibin, mecalisê belediyata divê çêbibin ne wek sîstema berê û divê hevserokên belediyata û endamên meclisê belediyata dîrek ji gel bên hilbijartin. Ji ber wilo me gelekî giringî da belediyata û me got em ê dest bi hilbijartinên belediyata bikin. Rexmê ku rêvebirî di van şert û mercê zehmet de, di van zirûfa de, di bin van tehdîda de jî lê em wek dibêje em tesmîm dikin ku em van hilbijartina biserxin wek çawa emrê vê rêvebiriyê ev 10 sal di berxwedanê de em berxwe didin û me bi ser xistiye em ê belediyata jî hilbijartinê wan em ê bi ser xînin. Ji xwe me da xuya kirin bê çawa ev konseya bilind ya hilbijartinê hat avakirin. Di hundirê vê konseya bilind de ji xwe sê mektebê me nî sereke jî hene. Yani. Mekteba menî a perwerdê û pêşxistinê heye û mekteba Daîre el-Întîxabiyê heye û mekteb el-Reqabê û Tuûn a hilbijartinê ew jî heye. Me em ser hersî mekteba me kar kir heya me hersî mekteb vekirin û mekteba Daîre el-Întîxabiyê ji xwe dişixule li ser çawa bîtaqê întîxabî çêke, Pelik û pêwistiyên hilbijartinê bi çi hene haziriya jêr dike û hîn yanî me komîtê xwe nî ê kantona jî bi rastî me ava nekirine em ava dikin. Yanî me dest pê kiriye lê hîna me îlan nekiriye bi tensîq navbera endamên mufewediyê de û encûmenê ê kantona, encûmenê ê gelan ê kantona em ê komîtê kantona ava bikin. Piştî em komîtê kantona ava bikin, ev komîtê kantona ji xwe navend ji wan re gerek e, navendê wan wê vebin. Ew ê jî wê komîteyên ê hilbijartinê yên bajar û bajaroka wê vekin di hundirê kantonê de. Û wê di wextê navenda me jî yanî nêzîk nêzîk wê navenda me vebe û wê her kes zanibe bê cê wê li kû derkêye. Em ê ji milet re, ji ehzabên siyasî re, ji keyanat û teketulatên siyasî re Wê her kes zanibe ji bo ku berê xwe bide vê navendê û pirsê wan çi hebe em amade ne ku em bersiv bidin û talebatê terşîhê ji xwe îja wê qewaimê xwe hazir bikin, wê rêkin ber destê me. Piştî ku qewaim erêkirinek bîdaî heye û erêkirinek nîhaî heye, ekîd berî mew'idê hilbijartina bi demekê ew erêkirina nîhaî wê bên îlankirin. Ji bo her kes zanibe bê kî ji endamê wî hatine qebûlkirin li gorî şert û şirûtê şert û mercê ê zagona hilbijartinê yanî emir gerek ne kêmî 18 sala be, gerek ehliya wî nî qanûnî temam be, gerek ji hemwelatiyê Bakur û Rojhilatên Sûriyê be yan jî kesekî ku ne kêmî 5 sala di herêmê de rûniştiye. Cê wî xuyanê ye, komîna wî, şehadet terîfa wî heye û em ti ferq û cudahiyê naxin navbera ti gelan de. Hemû mukewînat li cem me wek hevdû ne, hemû ol jî li cem me wek hevdû ne û ji xwe wekheviya jin û mêr di serî de li gor hevpeymana civakî di kîjan saziyê me de hebin, wekheviya jin û mêr wek hejmar, sîstema me sîstema hevserokatî ye ji jin û mêr pêk tê. Û îhsaiyê gotî dibêje hîn heyan heka di nav destê me de tune ne. Ji xwe me kaxetek hazir kiriye beyanat çawa bên dagirtin. Em ê rêkin ji hemû komînê Bakur û Rojhilatên Sûriyê ku di demek pir kin de van beyanata ji me re dagirin wek îhsaî ji bo bê ber destê me. Em ê wê demê zanibin kesên ku mafî wî heyî deng bide wê çiqase bin. Wê çiqase jin bin, wê çiqase mêr bin, wê îhsaî di nav destê me de wê demê çêbibe nêzîk ez ji xwe mê bidin ragihandinê. Bi rastî em wek Konseya Bilind ya Hilbijartinê em van heme gelê xwe, heme mukewînatê xwe, hemû beşên civakê, hemû sazî, hemû rêxistin, hemû partî, bi taybet rêxistinên jin ê ser bi xwe em bang li hemû kesî dikin ku here ser sindoqa bi îrada xwe dengê xwe bide. Kesê ku pêwist, kesê ku pispor, kesê ku zanibe wê kar û xebatê ji bo vî miletî bike, ji bo vî welatî wê bike, dengê xwe bidin wî kesê munasib. Bêyî ku îtîbarata bide mervantiyê, eşîrtiyê ya tiştin cuda, gerek kîjan însanê wek dibê cê xwe dagire, gerek em dengê xwe bidin wî. Em bi îrada xwe pêk bînin. Bi îradê em karin her tiştî bi ser bixînin.